ئەم کاتەتان باش، من کامەران حاجی عومەر لەگەڵ هاوکارانم لە باسی ڕۆژ ئەم جارە هاتووینەتە کەمپی دارە شەکرە لە سنووری شاری هەولێر و بەدواداچوون دەکەین لەسەر ڕەوش و ژیانی و گوزەرانی ئاوارەکانی ڕۆژاوای کوردستان کە زیاتر لە 250 هەزار کوردی ئاوارەی ڕۆژاوای کوردستان لە باژێڕەکانی هەولێر، دهۆک، سلێمانی لە کەمپە جۆربەجۆرەکان ژیان بەسەر دەبەن. کێشە و گرفتی ئەوان چییە و ئاڵانگاری و بەربەستەکانی بەردەم ژیانیان بۆ داهاتوو چییە؟ لەگەڵمان بن. ڕەوشی وە چەوایە لە باشووری کوردستان؟ باش پر باشە. پر باشە. باش باش بوونایت کوردەی باش بوونای بێبر کەم ناشان مکام لاجە. یەک دۆڵاتێ خودی نا برای خودی. یعنی هەست ناکەن هون پەنابەرن. وەڵا بێبر کێ کوناوی قالە پەنابەری خۆک ژی عەیب. باشە. ئەرزاقە یوئێنێ هاتیە قوتکردن سەر ڤێ کەمپێ و پرۆبلەم نییە کێشە نییە؟ ئەو بەشێکی قوت بووی ئەم نەپێرە بێبر کی ئیشاڵا خەلکێکیشی ڤەگەرێ. ئەف تەقیماتێ چێ بوون و وەر گوهارتن بگێ خەلکێکیشی باش یانی. باشە مستەقبەل چەوا دەبینن؟ مستەقبەلێ وە لە باشووری کوردستانە یان لە ڕۆژاوای کوردستانە؟ خودێ مستەقبلێ مە یانی مەسیرێ مە کوردێ ڕۆژاوا یانی مەجهولە. مەجهولە. یانی مەجهولە یانی وەدع وەدعی سووری نە مستەقڕ دەزانی ji ber va nexweşî û va یانی حلمێ me em خوازن ڕۆژگێ vegerin ڕۆژاوا. بەس وەضعی مە ئیرۆ موساعدە ناکە ئەم ڤەگەرن ڕۆژاوا بۆ ئیرۆ ئەم کوردستانێ دە حالێ مە خوەشە یانی تو مشکلێ مە نینن حکوومەتە ئەقلیم ئاریکارە مە رە و ساعەتا وا خوەش و ئەم بەس سوپاسیا هەندێک سەرۆک جار دەکەن. یانی یانی پرسیار دێتە کرن دەبێژن کەسێکی کوردی ڕۆژاوا پشتی 10 ساڵ لە باشووری کوردستان ژیان دەکەن نکارێ جنسیەکی عێراقی بستینی ئەوە بۆ وەک گرفت نییە؟ ئێ بخودێ یانی قانوونێ دووەلی دە یانی مواطنێک پێنج ساڵە بمینە وڵاتکێ دە جنسی ژێرە دەرکەوێ یانی حلمێ مە ئەم دخوازن یانی جنسیگە عراقی یانی نوکە دەرفەتێکی وسا چێبی تو تەقدیم یانی دەکەی؟ چێبە ئەم ئەم تمەنا دەکەن تەفهم کرد جنسیە بدن مە تەمەنا ئەم دەکەی تمەنا ئەو گرفتێکی مەزنە. ئەم تمەنا دەکەن. باشە تو چەوە دبینی ڕەوشێ وە چەوەیە؟ خودێ الحمدللە رەوشێ مە بە همەتا خودێ و کاک مەسعودێ بەرزانی بڕاستی رەوشێ مە گەلکی باشە بەس وەڵاهی دوکێنەکە یانی هەر ئەم پەنابەرن ئەم هەر خوەت بینن کێم. یانی هەرم خۆت بینن چما کەم دبینن یانی یانی بڕاستی دەرفەت بۆ بۆ کارکردنەوە نییە؟ وەڵاهی هەیە بەس وەڵاهی مخابن کێمە کێم بووە گەلکی کێم بووە یانی چ مەجالک یانی گەلک جار من وسا دفکرم کەسێکی دکتۆر دکتۆرە پزیشکیە یانی تەندروستی کەرتە تەندروستی سەحە کار دکە لە گەلک جار دەبینم کاری خۆ دکە ئەو. ڕاستە ئەم ژی کاری خۆ دکرد بەس نەمایە یانی حتا ئەv قەیرانی بسەر کوردستانی دەهاتی بڕاستی هەنەک ئیش کێم کرن. وەضعی مە بچیسکێکی بێنان بەس کار کەمبوونە کار بۆ هەمی خەڵکی باشە. ئا تەمامە بە هەموو کەسیە بۆ هەموو کەسێک چ دەخوازن نوکە بێژە من چ دەخوازن؟ وەڵاهی ئەم دەخوازن کو ئەف گەنجێ مەی بەتاڵ یانی بڕاستی دەرفەتی زۆرە بەتاڵ؟ ئەرێ وەڵا بەتاڵ زۆرە. چەند بەتاڵ؟ ئەگەر بێژین لە 100 کەس 100 کەس چەند گەنج؟ وەڵاهی لە 100 کەس ئەز بێژم بەلکی زیاتر 60 کەسی هەبێ بەتاڵ 65 کەس هەبێ بەتاڵ. یانی ئەوە جدیە و ئەوە مەعلومە؟ جدیە و یانی گۆتنا خۆ واسقم ژی. 65 کەس ئا بەتاڵ. سەرێ سەدی 65 هەیە. ئەی مستەقبەل چەوە دەبێ؟ وەڵاهی مستەقبەلەکە ئەوها بێ بڕاستی وەزعی مە خرابە لێ بەس ان شاء الله ئەم دەبێژن بەلکی گۆڕانکاریەک چێ ببێ ان شاء الله ئەم بهێڤینە کو باشتر ببێ یانی گۆڕانکاری لە باشوور یان لە ڕۆژاوا؟ وەڵاهی لە هەردوو لایە هەردوو لا لە هەردوو لایە. هون دخوازن جارێکی دی بگەرنە ڕۆژاوای کوردستانی؟ وەڵاهی داخوازی مە هەنە بەس یانی وەکە گوتی تشتێک دیار نییە ئەمە ئەم بزێ بنە کوردستان. یانی مستەقبەلی ڕۆژاوا دیار نییە دەخوا؟ نا مستەقبەل نییە. کار دکەن هون لە باشووری کوردستان کاری وە هەیە؟ ئا کارێ مە هەیە. تو چ کار دکەی؟ ئەوەی کارێ مە ئەیمە وەکە لجنە حیمایەت الطفل م دکەن و لجنە پیرەکێ ژی گەلێکی ئەم کارێکی بەر ژنا داد بەر زاڕۆکا داد دکەن ئەم ئاریکاری مڵەت رە دکەن. باشە تو چ کار دکەی؟ ئا ژی کار دکم لجنە حیمایەت الطفل دا. یانی دەرفەتێ کار دەخوا هەنە یانی فەرق بەس نینە لە هەموو بەخشن هەموو هەموو بەخۆ بەخشن. یانی معاش نینە؟ نا نا معاش نییە نا. خۆبەخشن جەم. معاش نینە؟ نا نا ئەبەد معاش نییە. بەس ئەوە ئەو چەوە ژیانی وە گەر پارە نەبە چەوە ژیان ئەی خودێ ئەم دەخوازی کە دخوازن بگەنە بە بچووکەی خۆشی بە گوتی ئەم دخوازن حمایەتەوە بکەن پارستنەوە بکەن بۆ گوتی کەونە غڵەتیا دا گەلێ تشتێ زۆر چێ دبن لە کامپێ و ئەو نە دەربی کامپێ ژی بێ یان بچووکەی مە دکەونە غڵەت ئەم دخوازن پارستنەوە بکەن. باشە مستەقبەلێ وە چەوە دەبینن مستەقبەلێ خۆ؟ خودی مستەقبەلی مە لەبەر خرابوونێ دچی. دیار نینە؟ دیار نییە. Yanî got halo bê arama we halo bê gelekî bi rastî. Yanî li misteqbalê zarokê xwe ditirsin. Misteqbalê zaroka a. Ditirsin. Tirsê we heye. Daxwaziyê we çi ye li berpirsanên hikûmetê Herêmê Kurdistanê? Çi dixwazin yanî? Dixwaziya me ye ku arîkarî bi me re, miletê me re. Arîkarî wekî çi? Arîkarî niha gelekî jî alem di vir de bi îş maye. Yanî meîşeta wana kê gelekî zehmet bûye. Yanî derfetî kar dixwazin. Derfetî kar dixwazin. Em derfetî niha gelek jê zarok yanî jin yanî xortê me gelekî jî cinsiyet bare nîne, cinsiyetê Sûriyê bare nîne. Tê bo misteqbelê wana kê çi yanî rojeke dîtir her ne rojava ewa wê misteqbelê wayê çi bê. Ew ne xweyî cinsî ne, ne xweyî tiştek in. Em dixwazin ku alîkarî bi me re ku ev derfetê hanakê va metalibên wanakê pêk bê. Bel. Tu qutabî? Ne, mamoste me. Mamostay? Mamoste Yani Rewzê me. medreseyê vê derê ders didey? A ê Rewzê. Maaşê te heye? A bes ê munezeme êste niye, êste eqdê me tewaw bûa. Bi hêvî ne ew ce nazanim îhtîmal hikûmet çav bike loma. Baş e. Proseyê xwendin li qutabxaneyê we, medreseyê we çawa ye? Baş e? Ê me Rewze ye. Rewze Rewze ye. a ne qutabxane ye. Baş e, zorîş baş e lo min daran. Yanî baş e. A a zorîş baş e. Misteqbel baş debînî vê rewşê de? Li kempê? A. Hêc evet. Çi li wan baş e? Misteqbelî xwe çawa debînî? Nazanim diyar niye. Diyar niye? Diyar niye. Hemû ştik diyar niye. Yanî bizir e. Bizir e. Bêzarîş bûne ne ku bizir e. Bêzarîş bûne bes Yanî li jiyanê êre bêzar bûne. Li hemû cêga ne ku êre. Xelkê me li Sûriya hene ew her li me bêzartir in. Rast e em lêre li Rojava ne ziyatır bêzar in. Ziyatır bêzar in. Li ber çi li ber lewê dir eman niye. Lêre eman heye. Elhamdülillah eman heye. Ey çi niye lêre? Çi niye, îş niye, çi musteqbel heye. Her penamber in. Penamber in. Wekî dibêjin ew kesê ew cêga nîn. Rast e me hemû Kurd in xwişk û birayek in bes her devî welat nebî. Baş e, bi ray تۆ مستەقبەل لێرە باشە یان لە دەرەوە بیر لە دەرەوە دەکەیتەوە چۆن یان؟ وەڵاهی ئەگەر لێرە ئیش هەبیت لێرە زۆر باشترە زمان زمانی مەیە خەلک خەلکی خۆمانە لە دەرێ نازانم دەرێ هەر خۆشە. باشە بەم دۆخەی ئێستا وای کردووە کچان شوو نەکەن و کوڕ ژن نێنێ یان ئەمە تەسیری نەکردووە؟ نا نا تەسیری نەکردیە. ژیان هەر بەردەوامە؟ بەردەوامە. هەر بەردەوامە. بەردەوامە. ئێمە بە مەبەست یەکێک لەو خێزانانەمان هەڵبژاردووە کە تاوەکو ئێستا نە لە سووریا لە ڕۆژاوای کوردستان ناسنامەیان هەیە نە لە عێراقیش کە بۆ ماوەیەکی زۆر ئەوان لە باشووری کوردستان نیشتەجێ بوونە دەمانەوێت لە نزیکەوە مواناتی ئەوان و گرفتەکانی ئەوان بزانین و پرسیاریان ئاراستە تەمەنێتە چەندە؟ 64 64 ساڵە باشە تو خەڵکی کیش باژێری لە ڕۆژاوای قامیشلۆ. قامیشلۆ بەلێ. لە وێ دەرێ لە دایک بووی؟ ئا. ناسنامەیە تە نینە؟ نینە. ناسنامەی سووری؟ نوینە بجارەکەی. یعنی یعنی هیچ ناسنامەیەکی تە نییە سووری؟ هیچ من ناسنامەیە تونەیە برێ برێمێ برێمێ ئێ مەزن ڕەحما خودێ لێ بل حازرا بێ برێ منی مەزن عەسکەریە سوری کرد و ناسنامە ژێ ستەندن. یانی خزمەتە سوریاش کریە و ناسنامە. و ناسنامە ژێ ستەند. مەسەلە چی بوو چما تو ناسنامە نینە یانی؟ مەسەلە ئەم ناڤ عەرەبا بوو لە سەبعسکور بنیا حەسەکێ محافەزە حەسەکێ ژمەر گۆ هونێ ببن عەرەب مە گۆ نام نابن عەرەب ئەم کورد خودێ ئەم خولقاندنە کورد نەتە ئەم خولقاندنە کورد گۆ بەلێ ئێ گۆ ناسنامە ناگەیوە چما یەخێ ئەم خدمەتێ دکن ئەم عەسکەریێ دکن چما ناگەن. یانی مەرجێ وان ئەو بوو هوون ببن عەرەب. ئە بەلێ ئەم نەبوون عەرەب گۆ وەڵا ناسنامە ئەوە تونەی. باشە چەند ساڵە تۆ ئاوارەی نوکە باشووری کوردستان؟ ئەڤ پێنج ساڵ. پێنج ساڵە باشە تو بەحسێ وە بکە ڕەوشێ و ژیانێ وە چەوایە یانی تو ناسنامە نینە لە باشووری کوردستان هەرێمێ کوردستانیش ناسنامە نادەنە نینە نا. ئێ باشە یانی داهاتوێ تە چەوا دەبێ خێزانێ تە؟ وەڵا سەر سەر قاوەتا پیەمەی ڕۆک جەم تە بشۆڵم ڕۆک لور ڕۆک لور ڕۆک لور حتا ئەم خێزانێ خو دمەشین ئایلا خو دمەشین. خێزانی وە چەند سەر خێزانن چەند کەسن؟ نەهن. نەهن. پێنج کەچ و چار کوڕ. بتەنێ خێزانێتە؟ Malbabê te hemî nasnameyê nîne î wan? Hemî nîne. Baş. Nasnameyê te heye? Nasnameyê me heye. Kengî çêbû wextê ev întîfade çêbû. Hikûmetê û li hev xistin, şer çêbû. Piştî şer nasnameyê me sor bûn. Sor bûn. Ne nasname bûn. Xizanê min xwişkê ew e. Xêzanê te xwişkê ew e. Rojnameyê wê çênebû ne qelibî ser navê min. Heye ana jî navê wê tune. Yanî nûke tu nasname hene bes xêzanê te nasname nî. Xêzanê min tune û ne ser navê min e. Baş e. Haletî wisa zor e li Rojavayê Kurdistanê? Gelek zor e. Gelek zor pir e. Pir e. Pir hene. 500 hezar. 500 hezar. 500 hezar kes nasnameyê wan. Nasname nîne. Nasname nîne veya. Û xaniyê me ser navê xelkê ye, ne ser navê me ye. Erd tune, mird tune, tiştek tune, hewşek me heye ew jî ser navê xelkê ye, ne ser navê me ye. Te got erê? Yanî em li wir mehrûmî her tiştî ne. Tişkî me nîye. Em hatin vê de, ez ana dixwazim li vê de roznameyê me çê bibin. Em em bibin muwatinê yanî rozamê vê derê û em bibin ehlê vê derê û em ji Yanî dixwazin bibine hawlatiyeke Başûrê Kurdistan Başûrê Kurdistan wella ez nema dixwazim ez herim Sûrî. Ez naxwazim. Naxwazim. Na wella ez dixwazim li vê ew li vir bim. Vê der gelkî xweş e, Mesûdê me Berzanî gelkî qenc e, ji miletê xwe re, şaba xwe re gelkî baş e. Em ê çi bikin em nema zanin yanî. Tu Kurd î û li Kurdistan jiyan dikey, nasnameyê te ji nîne. Wala nasname niye. Em dixwazin weqetê ku ev nasname li vir jî bidin me. Ke wek ku em ana li Kurdistanin ferq nakin neqeba Kurdî Kurdistana Başûr û Rojava. Her ku nasname em wergirin Taban ev tişkî baş e û taban em vê jî gotinê xwe jî dîkin Umar Mutehîda te fêm kir û ev dewletê xwedî biryar jî ku her heqê mafê Kurda li Sûrî bê çareser kirin te nas kir ku her miletek bi serfiraz bijî baş e. Te nas kir îşê me li vir baş e. Yanî em li Kurdistanê ne. Kurdistan welatê me yî. Em tê diaxivin wek vî mile, wek nefsa miletê Kurdistanê teamil bi mer jî dibe. Yanî kêmanî ji alî hikûmetê tune ye. Ji alî herêmê tune ye, ji alî serok tune ye, her rêz û hurmet ji me Kurdê Rojava re digirin. Çima hûn vê derê mayne, naxwazin vegerine Rojavayê Kurdistanê? Em dixwazin em vegerin Rojava, bes ku nasname niye. Car dî em herin em nikarin bêne vir, em derkevin deverekî di nasname hebe her car em serfiraz bin em karin bigerin. Yanî nebûna nasname wisa kiriye hûn vê derê Belê. 54 sal em ji Rojava derneketin. Em nikarîbûn ne bihatana Başûr, ne biçûana Ewropa, ne Tirkî, ebeden em nikarîbûn. Bes nûke desthilat hatîne veguhertin. Yanî li Rojavayê Kurdistanê Kurd bi xwe hukimdariyê xwe dike. Nikarin çareserê ew problem. Wela ev program çareserî di destê dewletê de ye, ne di destê ev Kesê ku hatine nikarin nasnama bidine me. Baş e, misteqbelê we li Rojava ye yan li Başûrê Kurdistanê? Misteqbelê me li Rojava ye. Her car em vedigerin Rojava, te nas kir û em dev ji welatê xwe bernadin û em ê vegerin Rojava. Yanî çawê we her li Rojava? Her Rojava ye û em vedigerin. Yanî hûn wisa difikirin êre wekî mîwanek? Em em ne mîvan in. Weqetê ku em tên Kurd li cem Kurd be em ne mîvan in. Em li Tirkiye ba ne em mîvan bûn. Em li Libnan ba em mîvan bûn. Em li Urdun ba mîvan bûn. Bes em hatine welatê xwe û serokê me, welatê me û kes û kes û mirovê me ne. Saxlamiyê te temam nîne. Erê wala. Çi problemî te heye? Bi Xwedê gelek tişt hene. Yek jê pişta min e ew enzîlaq qerdurûfî feqera çara û pênca. Ew teqrîben sê mang çar mang yanî azarê wêna gelek hene zor. Yanî çiqas çûm cim textora jî Yani hîn êş heye. Misteşfayekî taybet nîne bo we, doktorên taybet nîne? Wala tiştek taybet tune ye. Yani nûke tu nikarî kar bikî? Na wala teqrîben deh mangê min li malê min. Deh mang. Deh heyve tu vê derê. Û êş gelek zor hene yanî ew. Başa çaverê çi dike yanî eger misteşfayê taybet nebin tu çawa dikarî çareserê xwe bikî? Wala çareserê ew şîfa distê Xwedê de ye bes heger tiştekî wilo tune bijî Xwedê Teala rehet bike rehet dike. Yani çaverê rehmê Xwedê dike. Erê. Eger musaadat nebe çawa û jiyanê we çawa ye? Jiyanê mesela xelk bi rojayî tenas kir rojê hebe roj yani eglebê wan mesela alîkarî ji war tê ji derve. Derve. Mesela xelkê çûne Ewropa alîkariyê bi war dikin. Hinek aîlat me hene wed'ê wan me'dûm e. Belê. Misteqbelê xwe çawa debînî tu? Wellahî misteqbel înşeallah dê çêbe înşeallah bi izna Xwedê. Yanî me'l eyam înşeallah Xwedê tê çêkê. Yanî çawa misteqbel çê dibî? Yanî jiyan tu li vê kempê baş dibînî? Wellahî baş e. Yanî derfetî kar bo te heye? Tu dikarî li Hevlêr kar bikey? Şûl bo te heye? Şûl hebe şûl kêm e. Kem bûye. Kêm bûye û her însanekî li vê re jî niha karê xwe dike derketina Ewropayê dike. Yanî nûke planê te heye biçî Ewropa? Diçim Ewropa. Bo te rêk bixewî biçî Ewropa? Rom rêk bûm çê bibe Ewro diçim. Yanî niha hestayê jî pasaportê xwe ça dikim diçime Rûsyayê. Rûsyayê didê me derê yanî. Yanî Be tehrîb diçim. Misteqbelî xwe li Ewropa dibînî. Ewropa dibînî. Tu ji wisa difikirî? Berê wala an ne ez tenê sêr be kampê ana Ewropa ji wa derkeve ji derve wê gişare. Dixwazim bipirsim rewşê we çawa ye? Wala rewşê me heke em bêjin rewşê me ji bi nisbet ji penaberî re rewşa me zor baş e. Elhamdulillah. Yaxta em muqarebê ew muqarenê bi rewşa xêrî penabera bikin mesela ê Lubnanê ê Tirkiyê Urdun rewşa me zor baş e. Yanî eger yanî muqareneke rewşa we digel rewşa penaberekî Lubnanî bikin jiyanî we baştir e. Jiyanê me baş e û em gelek Çima baştir e? Çi ferq hene? Ferqiya me gelekî heye. Li vê dê em ji me wexta em hatine wir em bûne beraber em hatin miletê me miletê me em hatin cem birayê xwe biraderê me qedr û qîmetê me girtin ji heqê me ya em ji xwe dişuxulin ji heqê me ya meselen em bixwînin ji heqê me ya hemû tiştê ku Yani medrese hene medrese qutebexane hene ji camiat hene nexweşxane wexta nexweş hebin hemû tiştê me Baş e. Derfetê kar bo we hene? Derfetê kar hene belê xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê li penaberiyê li vê derê kar dikin hemû warê kar de. Çi warê munezemata re kar bikin, çi muesesatê dezgehê hukûmî bin, çi dezgehê xas bin kar dikin. Kar dikin tê de û mamosteyê me mamoste ne li mekteba ewa tabi'ê terbiya Kurdistanê. Çend in? Ema ne gelek in ew nisbek heye. Ew ratibê xwe ji terbiyê werdigirin. Bixwazî dikarî kar bike. Furasê kar belkî sê çar sala kêmtir bûne ji ber ji ber ew nexweşiyê li ser li ser Kurdistanê bo ser Başûr hemûkî nexweş bûye. Başa misteqbelî we çi ye? Hûn dixwazin vê derê bijîn yan carekî dî vegerine Rojava? Misteqbelê me em li ser xaka xwe ne li Başûrê Kurdistanê lê cih û warê me tevî Rojavayê Kurdistanê ye. Her divê em vegerin ser xaka xwe, her divê em vegerin. Ew parçek li Kurdistanê ye, parçekî Kurdistanê ye, her divê ew mala me ye em vegerin. Gelek car dibêjin xelkê hejar defwa hene. Hejar zor in? Wellahî hejar di her miletî di penaberiyê bi xwe de hejartî çêdibe. Yanî penaberî yanî hejarî. Yanî hejarî ew mana wê tê hejarî. Ê ew nakê nisbî ye. Belkî ji kampe heta kampê jî ferq dike. Hejariya vir ez dibêjim new'an ma kêmtir e ji xeyr kampa. Muqaraneten wekî gotî niha birader jî gotî kampê got li Urdun, li Libnan li wa hejartiya wan nakê jiya me zehmettir e. Ji ber wekî serok Başa gotî em xwarinê we harîkarî dikin bo xwar yanî xwarin bo we dabîn dikin? Harîkarî heye vê pirsê? Xwedê arîkarî heye. Bes arîkarî ne weke metlûb e. Bes alîkarî dibe. جارێ با بزانین ژمارەی ئەو کەسانەی کە تاوەکو ئێستا ناسنامەیان نییە کوردی ڕۆژئاوان چەندە؟ ڕاستی بەریان نوها بلکی 150 هزار انسان ناسنامه واتنەی بەس طبعا ئەف نەتیجە احصاء حەسەکێ چی بوی لە حەسەکێ لە باژارێ حەسەکێ سووری ساڵا 1962 دا شولێ 150 هزار انسان مان بێ ناسنامە بەس وەختی شۆرەشا سووری بەلشی 2011 دانێ ئەو نیزاما سووری ڕاستی ناسنامە دا gelek ji wan sanê ew ê sicilatê ecanê muhafazat el-Hesekê de hate siciladin tescîlkirin dane wa niha yê mayîn teqrîben ez bijim îhsayê deqîq nînin em nikar bêje îhsayê resmî belgî hezara mane bes ne ew ededê zor gelekî gelekî mezin. Baş ew zarokî taze nû dêne dinya dayik debin yanî çarenûsî wan çi dibe? Ew rastî gelekî zehmetî dibînin yanî ji wezaifa mehrûm bin. Ji heta di qotebxana danê jî tên qebûlkirin bes zehmetiyê dibînin tewzîfê danê, zehmet dibînin dîraseta xwe danê. Heta di mafê xwe yê mafê însanî de yê mafê zewacê danê, zewaca wa di nifûsê de daîra sicil medenî danê, ehwal medeniyê de nayê tescîlkirin zarok bê nasname dibîne. Ew zaroke jî bê nasname dibîne. Ke eno însanekî tune ye, ti mafê wî nîne. Baş e, misteqbelê van xêzanan çawa dibînin? Rastî ev însanî wilê, yanî ji xwe teban em bêjin yê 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 nasnama wa heyî jî û yê nasnama wa yê tuneyî jî ev ê çendê sala li vê derê ji bo xatirê qanûna Iraqî heq dem yanî ey însanê ji dayikek Iraqî bi bavek Iraqî bi wek dibêjin nasnamê stêne. Bes şurotê îktîsabê cinsiyê li Iraqiyê jî hene. Yanî ey însanê bo guneha min dayî xuyakirin sûretik meşrû bidexile erdê Iraqê de nê û tê de bimîne sewaen lace be û ne lace be. Şura lace yanî talema talib li jû e jî bi sûretik meşrû ketiye di Iraqê de nê. Herêma Kurdistanê ew jî cizikê ji Iraqê ye. Gerek e piştî deh sala gi rastî gerek nasnama Iraqî bistêne û heta hege nestêne. Gerek e nasname bistînî bes eger hikûmetê Iraq amade nebû ew nasname bide. Misteqbelî wan çawa dibînî? Rastî misteqbelî wan zor zehmet e. Ji mafê wezaifa ve nikare biwezife. Tewzîf zehmet e, zor zehmet e. Heta qîtaê xas da jî zor zehmetiyê dikişêne û astengiya dikişêne. Mafê teswîtê nîn, mafê terşîhê nîn e. Yanî çi mensiba heye dewletê de heye nikare xwe bireşehêne di wê mensibe de ne. Ji bo yekê gelek maf, heta mafê zewacê. Mafê zewacê jî îtîbarê di ecnebî vê tu muwafeqa muwafeqatê emnî bimîne heta muwafeqa ser zewacê ji ber tê însanekî ji dervayê dewleta Iraqî ew muwafeqe jê re divê. Muwafeqa wîzara daxilî. Kewaya yanî. Gelek astengî dikevin pêş. Gelek astengî hene. Ew kes bi xwe bi rastî de jî biz li erzê waqê li def hikûmet û rismiyatê wê mirdî hisêb e. Temam. Nebû hisêb e. Heykel mewcûd e bes mafê wî nîne. Mafê ew mafê mewasîqê dewlî, qewanînê dewlî jêr deminê ne. Ya terşîh, ya întîxab, ya zewac, ya tiştê he heme astengî dikevit va aliye de, aliyê tewzîfê. Baş eger kesekî Kurdê Rojava yanî ew xawen nasname nîne yan nasnameyê wî nîne digel kesekî Başûrê Kurdistan zewac bike dikare nasnameyê Iraqî bisînî? Ew muşkile ew insane ew ew insanê nasnama wî nîne îtîbar bi xêr mewcûd yanî. Ti mane vê wextê ew vê cinsiyeta Yanî zewac çê bike digel xelkê Başûr her nikarî. Ew ji ew jî dîsa nîne. Ji ber xwe nasnama wî nîne. Nasnama wî nîne. Ji ber nasnama vê ti bizew vê yekî bizewicî dewlet feredan ez Iraqî me ez î bizewicî yekî ez Sûrî me ez bizewicî yekî Iraqî ji heqê min ez cinsiyeta Iraqî bistêne. Bes yanî êkê nas lê cinsiya Sûrî min re ye. Bes ew kesê nasname pê re tinî însanekî xêr mewcûd e ala erdil waqe. Yanî heykel mewcûd e bes qanûniyên xêr mewcûd e. Çareseriş? Çareserî nînin û zor zehmetî heye. Em hêvî dikin li vê derê jî tala ma wextê îqama li vê derê deh sal e temam bî ew însane ji ber xatirê erê yê nasnameyê jî astengiya dibîne bes yê nasname tineyî ew bêhtirtir astengiya dibîne. Fe ji bo wê kê em divê ewê nasname jî heyî û ewê nasname tineyî jî piştî deh salî wî temam bi ser îqame îqama û ser Herêma Kurdistanê ew çi deverê dewleta Iraqî de nasname Iraqî bistêne û ev pirsgirêkê he û ev mişkilê he û ev problemê he hem bê helkirin bi mûcib qewanîn hege bê qewanîn ji xwe qewanîn me re ye yanî qewanîn wi kesê însanê deh sala bimîne ser xaka dewleta Iraqî nasnamê bistêne. Hege qewanîna bitebiqêne tesîra siyasî ser tine. بەشی زۆری ئەو منداڵانەی کە ئێستا لە دەوری منن لە باشووری کوردستان لەدایک بوونە و بەشێکیان خاوەن ناسنامەی سووریان و بەشێکی دیکەشیان نە خاوەن ناسنامەی سووری و نە خاوەن ناسنامەی عێراقی و کوردستانین. ئایندەی ئەو منداڵانە وەک خێزانەکانیان باسیان لێوە دەکەن، ئایندەیەکی ناڕۆنە، گرفتەکەش لەوەیە ڕەوشی ئەمنی و سیاسی لە ڕۆژاوای کوردستان تاوەکو ئێستا ئەوەندە ڕوون نییە کە بزانن ئایا ژیانیان بۆ داهاتوو لە ڕۆژاوا بۆ یەکجاری دەبێت یاخود لە باشووری کوردستان بۆ هەتا هەتا ژیان بەسەر دەبەن. تا باسێکی دیکە و بابەتێکی دیکە بە خواتان دەسپێرمەوە. تۆپانێ چێ باش بزانی تۆپانێ ها کە باێ بۆ من کە بزانم چۆن تۆپانێ باێ باێ.